Hatina serçava re îro mêvanê me zanistekî Kurd yekî hêja Beşîr Botanî ye. Beşîr Botanî li ser strana lêkolîn kiriye yanî gotiye stran van strana çawa hatine rojevê çawa hatine afirandin yanî gote jêderên strana çi ye. Îja min jê pirsî berî ku em hatin vê dera min got ev jêderên strana tenê ji bo stranên Kurdî ye ya an êdinê jî ye got giranî ser stranên Kurdî ye lê ne tenê stranên Kurdî bi stranê Erebî, Tirkî, Farisî hene ne wisa vana jî. Belê Rojhilata Navîn û Qefqasya. Ê baş em zêde gotinê zêde nekir em gotinê bidin birêz Beşîr Botanî kerem bike. Spas. Berî her tiştî hûn bi xêr bên ser sira û ser çava. Ez dixwazim îro ji we re behsa jêderên strana bikim. Û her wisa ez ê piçekî ji babetê xwe an ku mijara xwe derkevim û behsa govenda jî bikim. Ji ber ku govend jî huner e, ne tenê stran. Çawa em behsa jêderên strana dikin, divê em behsa jêderên govenda jî bikin. Ji kerema xwe re telefona xwe bigirin bêdengiyê lê kêfxweş bin. Min ya xwe girtiye. Li semînerên ku ez beşdar dibim berî her tiştî ez behsa çend xalên giring bikim anku çend nuqteyên giring. Bêje ev çend nuqteyên giring gelek in belku sih nuqte ne û wextê me tune ku ez behsa wan sih nuqteye bikim. Ez ê behsa giringtirîn xal û nuqta jora bikim. Xala yekê anku nuqta yekê ji Behra Spî ta Azerbaycan û Ermenistan û Îranê gelek gel dijîn û xuyan e. Ereb in, Cihûn e, Kurd in, Tirk in, Tirkuman in, Azerî ne. Ermen in, Aşûrî ne, Kildan in, Siryan in, Qereç in û ta ku dawî ye gelek in. Vêca em tev bi hev re dijîn û tiştekî normal e, xwezayî ye ku em stranên hevdû bêjin û bi zimanên hevdû jî baxivin. Û peyvên hevdû jî bi kar bînin. Û eger ez behsa stranê bikim li welatê me em bêjin eger ez behsa devera Mêrdînê bikim yan Orfa yan Diyarbekir yan nizanim Meraş yan Botan yan Hekarî gelek em bêjin hunermend hene li wir karên hunerî dikin. Hindek hene Kurd in, hindek hene Turkuman in, hindek hene Ereb in. Vêca Turkuman û Ereb û Aşûrî û Ermen û gelên din yê ku bi me re dijîn, wextê hunerekê pêşkêş dikin, piraniye cara ji tama hunera wan Yani çi bêjim we yani Kurdî ye tama hunera wan Kurdî ye canê hunera wan Kurdî ye. Yê carna stranên wan bi zimanê Kurdî têne xwendin yan bi zimanên Tirkî têne xwendin yan bi Tirkumanî yan bi Aşûrî. Baş e eger mirov. Jêderên wan strana binivîsê. Eger stran bi zimanê tirkî hate xwendin, bila mirov binivîsê jêder çi ye? Helbesta kê ye, awaza kê ye? Çi bi tirkmanî bê, çi bi kurdî bê, çi bi zimanek dî jî bê. Lê mixabin Hunermendên me kêm jêderên stranên xwe dinivîsin. Ev yek. Du, piraniya cara hunermendên me yên Kurd stranên folklorî û stranên nû jî bi navê xwe belav dikin û neyê wan in. Xalek din ez tim û tim dinivîsim û dibêjim belê ji bo nivîsî ji bo nivîsîna jêderên stranan. Anku baş eger mirov binivîse carekê ji cara min stranek pêşkêş kir bi navê Desmala min. Û min nivîsî folklor û kurdî û serê min bilind da ku ev stran kurdî ye. Vêca em ê bibînin ka mamosta Têmûrê Xelîl çi dibêje? Bi giştî û bi taybetî li ser strana Desmala min ya ku min tomar kir. Hinek Ermenî hene profesorek ji wana du xwişk kitêb çap kirine. Mirov dikare bilindtir bike? Çaçan dengê vê ça bilind dibe? Videodan kısık. Şuradan aç. Na ew ne ji vir e. Deng kê derê ye? Tamam tamam. Orada bilgisayardan açsın. Na ne li vir e. Ha, ya da kaydı kendisi böyle. Nereye o bağlı değil. Na bilindtir nabe. Evet kayıt emedim var. Kam seri da çekin. Divê Baş. Na bilindtir nabe bile wilo ba. Bira ka tu were. Erê min viya çêkir dawiyê ye. Ev jî dawiyê ye. Na ew ji xwe vê bîne bîne. Bilindtir nabe. Bilindtir nabe. Na na. Kas deng vekim kî kerem. Ew kijan zor. Ev strana yekî ermenî distrê, kurdî jî ermenî ne, lê strana xwe kurdî ji ermenî re dibêje lê strana nestrê ev navê ya me ev ya kurdî ye û hinek tiştên balkêş jî hene dibêje hinek stran hene ermenî kurdî ne. Biraz daha yükseltebilirsin. Lazim e ku herkes bizanibe bi zorê hemû stran. Mesela kilamê kurdî jî heye ku ji ermeniyan e. Kilameke şer şerê wê ne ziman Baş. Ev stran ermenî. Kê helbesta wê nivîsî? Kilamê de a sereke ruh e, ruhê milet e. Ruhê milet yan kî yan milet heye xwe yê ew kilam. Ev mesela hinek ji xwe hinek jî. Bi kurtî mamosta Têmûr Xelîl gotiye ku stran hene Mirov dikare bêje ku ev stran kurdî ne û stran hene mirov dikare bêje tenê ermenî ne. Lê stran hene kurdî ne û ermenî ne. Û hindek hene ermenî ne û kurdî ne. Û her wisa nimûneyek da Li ser strana desmala min. Ewî got ev stran ermenî ye. Vêca wextê ewî got ermenî ye, min daxwaza lêborînê kir anku efûyê kir, min got min efû bikin, biborin, ev stran ermenî ye û min nezanî kurdî ye, ji min ve kurdî ye. Vêca divê em kurd wilo bin, eger stranek Rojek ji roja bê kişifkirin ku ev stran erebî ye, divê em bêjin erebî ye. Ne hewceyê em berdewam dibin û dibêjin kurdî ye. Kek Beşîr ez dikarim di navberê de pirsekî bikim ji te. Weke te got ji Behra Spî heta nizam kê derê gelek netew hene, gelek milet hene ku çandê wan Cuda cuda ne lê li gel hev dijîn. Stranên wan, çandê wan li hev bandor li hev tesîr dikin, bandor li ser hev dikin. Min ê çi pirsiya? Gava ku stranekî me guhdar kir bi zimanê Kurdî meriv dikare bêje ev Kurdî ye. Yan jî stranekî me bi Tirkî guhdar kir meriv dikare bêje ev Tirkî ye ya jî bi Farisî. Divê gerek meriv ruhê wî bizane ne? Belê. Yani min xwest ez vî bêjim yani heta ku meriv lêkolînek neke mesela heta na ez jî bibore. Belê. Ayağında Kundra gotin a Tahsin Taha ye. Kurdî ye. Min lêkolîn kir min lê nêrt a Mukim Tahir e. Mukim Tahir jî 1940 de çenda de miriye. Me lê nêr ku na Ayağında Kundra Tirkî ye. Yani mebesta min yani tiştê ku me kîjan zimanê bihîst ne ew ne ew stran aidî wê ne. Belê, bi xwe Tehsîn Taha gote min, min çend awazên tirkî xwendine. Sala 94 e. Li gel Seîd Yûsif bû û li gel Fuad Ehmed bû û li gel awaz bû. Got min çend stranên awazên tirkî xwendine wek Ayaxindina Qundera û Rabe Cûtyar got min pêş xistiye. Got min pêş xistiye. Tirkiye û min pêş xistiye. Fuad Ehmed li wir bû, soranî distirê. Got min jî xwendiye lê min pêş nexistiye wek xwe ka bi tirkî çawa ye min wilo gotiye û got ev stran tirkî ye. A. Spas. Spas xweş. Vêca em bên ser nuqteyek din peyva piştî bi îngilîzî after û bi zimanên elmanî dibêjin efter. Em bêjin ji bo nimûne strana wella govendera nabe. Em nizanin gelo folklora Yan Aram Tigran nivîsiye, yan folklora û Aram Tigran pê leyîstiye û xweştir kiriye û dirêjtir kiriye em nizanin. Baş e? Em ê çi binivîsin? Stranekê. Li Ewropa wilo peyva after dinivîsin yan efter bi zimanên Almanî û zaravên Almanî bi Kurdî min kiriye piştî. Em bêjin eger ez nizanim wella govend ranabe ya kê ye ez ê binivîsim piştî Aram Tîgran. Mana wê çi ye? Aram Tîgran yek parastî ye. Em nizanin folklora yan nû ye yan nîv bi nîv. Gerek piştî bê nivîsîn. Ta niha hunermendên Kurd nenivîsîne û ne dor e ku beşek mezin ji stranên Kurdî bi navê hunermendên Kurd hatin belavkirin û bi xwe folklor e. Ez çima behsa hunermendê Kurd dikim? Ez ê behsa xwe bikim. Cihê dax û mixabinî ye, stranek heye li Botan, Heyran û Temo Lawo, berî 450 sal e hate xwendin. Dastan e, dûr û dirêj e. Mirov temaşe li YouTubeê bike, awaz Beşîr Botanî. Ne ya min e, folklor e. Mixabin ku rewşenbîrên me yên Kurd, hunermendên me yên Kurd, şirketên muzîkê jî wilo dikin. Tên û bi keyfa xwe dinivîsin, jêdera dinivîsin anku çavkaniya strane dinivîsin bi keyfa xwe û diguherînin. Vêca ez îro gelek şermê dikim ku bi dehan stranên folklorî ser navê min hatine belavkirin. Awaz Beşîr Botanî ne yê min in. Ser cihê dax û mixabiniye ku rewş wilo ye. Vêce baş e eger em rastiya stranê binivîsin û eger em nizanin xudanê wê kê ye em binivîsin piştî. Ez dixwazim behsa nuqteyek din jî bikim. Çawa stranên Kurdî belav bûn li ku derê? Yek sêlikên kevirî. Ew sêlik hebûn kevir anku ber. Vê ca nizam Tirkî çi dibêjinê? Taş bilaq. Ah, taş bilaq. Ew rast e. A. Li Iraqê gelek belav bûn. Stranên Kurdî û Erebî jî. Û sêlikên asayî anku yên nûjen, normal. Piştre bekere derketin. Nizam hûn dibêjin bekere. Ah. Bekere. Û piştre Radyo Bexdayê derket beşê Kurdî sala 1939 û stran jî diweşandin. Sêlik de hatin belavkirin û Radyo Bexdadê jî derket û paşê Televîzyona Bexdadê jî derket. Piştî sala 1950 51 derket. Û Radyo Kirmaşanê jî derket û Radyoya Tehranê jî derket bi Kurdî û Radyoya Êrîvanê jî derket û Televîzyona Kerkûkê bi xwe tê bîra min ez 16 salî bûm sala 1967 bû. Televîzyona Kerkûkê dest bi weşanê kir bi zimanên Kurdî, Turkmanî, Erebî û Aşûrî. Vêca stranên me ji wir belav dibûn. Gehiştin Ermenistanê, gehiştine Sûriyê, Tirkiyê, Îranê. Vêca cihê daxê ye ku stranên me yên folklorî, em bêjin Kurdên Botan li ku derê stranên xwe belav kirin? Ne li Botan. Li Iraqê belav kirin. Hemed Arif Cizîrî, Hesen Cizîrî, Miryem Xan, Elmas, Elmas Xan, Ramazan Cizîrî, Seîd Axa Cizîrî, Nesrîn Şîrwan ew Kurdê devera Botan bûn. Stranên xwe belav kirin li Zaxoyê û Mûsilê û Bexdayê. Ê ev stranên he belav bûn wek min behs kir sêlik bûn, bekere bûn û Radyo Bexdadê derket. Vêca ev stranên me yên folklorî devera Botan li Sûriya jî belav bûn li Tirkiye jî. Ê dibînim em bêjin stranek heye êmo ya Elmas Xanî yekem kes ku xwendiye. Ev stran niha li Sûriyeyê bûne neh deh stran. Û dibêjin ev folklora bav û bapîrên me ne. Yan em bêjin Seîd Axa Cizîrî stranek digot Endîwera paytexte. Endîwer gundek bû îro li Sûriye dikeve bûye bajar. Endîwer cihê seyra seyrangeha mîrên Botan bû. Mîrên Botan diçûn wê derê ji mêj ve. Ji ber hindî ev stran derket Endîwera paytext e. Ê Kurdên Ermenistanê dibêjin nizanin Endîwer çi ye, ew çi dibêje? Endîwera paytext e. Kirin hindî were paytext e. Hindî na nava pasna mirov nizanî. Lê hindik dibêjin navê keçikayê û hindik dibêjin navê mêrayê. Hindî were paytext e. Ê mirov dizanî ji kurmanciya wan Ku xeletiyek heye ev stran ne ya wan e û dibêjin ya me ye. Her wisa eger em behsa stranek nû jî bikin wek welatê me Kurdistan e bi xwe ev welatê me Kurdistan e li ser biratiya Kurd û Ereb çêbûye. Enwer Mayî nivîsiye, mela bû. Mela Enwer Mayî nivîsiye welatê me Kurdistan e û li dawiyê stranê dibêje Kurd û Ereb bira ne. Ez 7-8 salî bûm û ev stran hebû. Wextê Mela Mistefa Barzanî vegeriye ji Rûsya, Sovyetê, gehişte Iraqê, Bû cejn û ev stran çêbû li ser biratiya Kurd û Ereb û welatê me Kurdistan e û Kurd û Ereb bira ne. Sala 58ê 59ê ev stran peyda bû li Iraqê. Kurdên Ermenistanê tomar kir sala 1965. Baş e? 65. Mecîdê Silêman şair e û nivîskar e û stranbêj e jî. Min dengê wî jî tomar kir û li programekê berî du sê meha ewî behs kir got ev stran ya min e min çêkir. Helbest û awaz. Mecîdê Silêman. Li tenişta wî Eslîke Qadir. Eslîke Qadir şerm kir. Got ez naxwazim behsa vê stranê bikim. Ji ber ku Eslîke Qadir dizane ev stran li Ermenistanê peyda nebûye. Lê belê li Iraqê peyda bûye û li ser biratiya Kurd û Ereba. Salê 63 ez çûm şoreşê ku bavê xwe bibînim. Min dît pêşmerge ji xwe re govend digirtin û digotin welatê me Kurdistan e û Kurd û Qerec bira ne. Wextê şer digotin Kurd û Qerec bira ne. Qereç? A Qereç, an ku çi dibêjin bi Tirkî Qereç? Qereç? Qereç. Qereçî? A çengene. A. A. Eska Qadir jî ya ji gindê dibêje welatê me Kurdistan e hemû welatê me tev devî ne hemû Kurd Ermenî ne. Wê de jî wisa gotine. Cikî me bihîstibû. Belê. Ez dixwazim bêjim ku gelek stran belav bûne bi navê helbest û awaz Şivan Perwer û yekek ji wan neyawiye yekek ji wan gelek wek canê canê ya Delîl Dogan e. Çiyayê Agirî, Pêşmerge, Merheba, Ez Piçûk im, Emîna Îsa, folklor e, Evîna Deşta Palo, Ferzê, Êzdîn Şêrbeg, beşek ji wan nû ne, beşek ji wan folklorî ne û ez dixwazim nîşa we bidim ku. Ev kaseta Şivan Perwer û Sêlika wî jî ewî navê kesî nenivîsiye. Tenê navê xwe ku helbestên wî û awazên wî û beşeke ji wan mesela ev Êzdîn Şêrbek ev li ser mîrê Botan e. Folklor e berî 150 sal e hebû bêhtir. Her wisa zîndana tarî jî ne ew ye. Min bêriya te kiriye. Ê min bêriya te kiriye. Ev ya Alan Botan e. Bêriya dapîra xwe kiriye. Ew digote dapîra xwe dayê. Ez texmîn dikim we navê dapîra wî jî bihîstiye. Navê wê Xemsa Keça Bişarê Çeto. Xemsa Keça Bişarê Çeto Jina serok êla me ye li Bakurê Botan, Egîd Axa, jina Egîd Axa ye. Ewî ev stran çêkir li ser dapîra xwe, vêrê dapîra xwe kiriye. Şivan Perwer xwendiye û bi navê xwe nivîsiye helbest û awaz Şivan Perwer. Û û ta dawiyê. Her wisa em bêne ser Mihemed Arif Cizîrî hindek hene dibêjin Mihemed Arif Cizîrî tenê stranên folklorî xwendine. Ne wilo ye. Ez bi xwe li Mûsilê digel hunermendên devera Botan mezin bûme wek Mihemed Arif, Hesen Cizîrî û Remezan Cizîrî. Remezan Cizîrî belku nayê bîra we yekem kes ku strana Dê werin gula biçînin xwend. Yekem kes. Û piştî wî Nûrî Sesî Guzel xwend. Û û navê wî çi bû? Aşiq Mehzûnî jî xwend. Ewî bi xwe got min Aşiq Mehzûnî sal 2001ê min ji Radyoya Bexdadê bihîst ev stran. Li gel stranek din ez keçim keça gundan im. Got min bihîst bi kurdî bû min kiriye min kir tirkî tirkî xwend. Avêca gelek stran hene yên Mihemed Arif Cizîrî wek em bêjîn Xezal Xezal ne folklor e. Xezal kî ye? Keçeke cihû ye. Wextê çû radyo û got Xezal cihû ye, gotê nebêje Xezal cihû ye. Got Xezal xerîb e, gerek bigota Xezala cihû xerîb e. Ya cino em ê derêxin. Ev stran eger were ez ê ça vegerim. Pêl vir ki berê. Ha pardon. Ortada kırmızı Jor ha. A Tamam. Were paşte. Wir Heh. Tamam. Em biçin Mihemed Arif Cizîrî belku li vir e. Ah, deqîqek. Ev CD ye Mihemed Arif kasêt bû min kir CD. Û navê stranê jî ez çawa ya? Ew stran li vir e ew der deqîqekê. Ev wêneyê. Ev wêneyê. Deqîqekê ev ye. Ez texmîn dikim ev. Gazala Cihû. Belê. Ev ya orijinal ev e xezal xezal. Heşt bendin, heşt meqta. Xezala cihî, Kurdê Botan nabêjin ciho, cihî. We bihîst got xezala cihî ango ciho. Em ê biçin em. Ser stranek din çav alwer. Evî got xezale cû. Em ê biçin bi zarava me botanî cihî yanî cû. Em biçin her ew stran bi xwe li Îsraîlê hat tomarkirin. Ev tîpa kurdî li Îsraîlê ye. Ev jî orîjînal e, şivan kir welat çiqas xweş û rind e. Bi xwe folklor e ne ya şivan e. Nizanim li ku derê Xezal Xezal jî gotiye. Tê. Niha dê Xezal Xezal bêje guhdarê ew bikin ya orjînal. Xezala Cihû got ez nabim misilman e. Xezala Cihû xerîb e. Mebest li vir strana Xezal Xezal ne folklor e. Û Xezala Cihû dihokî ye jî. Sêlik Maya ya Şivan Perwer nivîsiye Jêder Mehmûd Baqisî. Baqsî, e? A, nivîsiye Jêder Mehmûd Baqisî. Em ê ji vir jî piçekî derkevin deqîqekê li wir ne. A. A. Ez jî temaşe li cihek dî jî bikim. Wek min behs kir ku giring e mirov jêderên strana binivîsê. Ez dikarim bêjim bi sedan stranên kurdî jêderên wan tev çewt in. Bo nimûne eger em bên ser stranên mamosta Seîd Yûsif li vir min navê 26 stran nivîsîne ku. 26 stranên he bi navê Mihemed Şêxo belav bûne. Ku helbest bi awaz Mihemed Şêxo herwesa bi navê Miradê Kinê jî belav bûne. Û bi xwe ev stran ne yên Mihemed Şêxo ne û ne yên Miradê Kinê ne jî. Û Şivan Perwer jî xwendiye bi navê xwe belav kiriye. Min jî stranek eve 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 xwendiye lê min nivîsî helbest û awaz Seîd Yûsif xwendin Beşîr Botanî û Anran. Anran hunermendeke Swîdî bi Îngilîzî xwend. Ev 26 stranên Seîd Yûsif yekek ji wan bi navê Seîd Yûsif nehatiye belavkirin. Kê dinya hejand? Kurdistan pir şêrîn e. Çava kilke, gundîno hawar, ey Newroz, hêstirên min dibarin, Kurdistan ya neman, eva eva û ta ku dawiyê 26 in. Bi xwe belkû bêhtir ji sed stran jî min min got bes e 26 a min nivîsîn bes e 26 stran. Em biçin ser ev her du hunermendên ha İbrahim Tatlıses û Hesen Zîrek. Stranek belav bû yalla şofêr hem bi Kurdî hem bi Tirkî vêca yek û bihîstin Dibêjin Îbrahîm Tatlises diziye, ji kê diziye? Ji Hesen Zîrek. Ê ev stran bi xwe ne ya Hesen Zîrek e. Ê çawa Îbrahîm Tatlises jê diziye? Ev stran ya hevalekî bavê min û paşê bû hevalê min navê wî Mihemed Ehmed Erbîlî. Bi xwe Kurd e, stranên xwe çêdike hem bi Kurdî, Kurdiya Soranî û hem bi Tirkumanî. Û ew ê ev stran çêkir. Bi Soranî û bi Turkmanî ya wî ye. Û Îbrahîm Tatlises pênc awazên wî xwendine. Û navê wî jî gotiye. Herwesa Îbrahîm Tatlises bi xêr hatine Mihemed Ehmed Erbîlî kir, gotê were Îstanbulê Mehekê li hotêlê bimîne, ez ê heqê hotêlê bidim, ez ê heqê xwarina te bidim, ez ê heqê te jî bidim pênc qata. Çû Stenbolê û heqê wî da deh qat, ne pênc qat. Lê li Facebookê dinivîsin İbrahim Tatlıses diziya ji Hesen Zîrek. Ya ev stran ne ya ne ya Hesen Zîrek e. Ya Muhammed Mehmûd Mihemed Ehmed Erbîlî. Kurdan Tirkmen. Kurd e û zanî wextê me tune ez dengê wî ji we re belav bikim ka çi behsa xwe kiriye. Stran bi Tirkî çêkiriye bi Kurdî? Ne ew bi xwe bi Kurdî çêdike û bi Tirkuman dike Tirkumanî jî. Tuka Tirkmanî jî bes. Bi her duwa. Vêca Kurdî ye, ew bi xwe xelkê deverek dibêjinê balakayetî. Mirov ji Rewandûzê derkeve ber bi Îranê ve diçe. Kurdiya wan gelek gelek paqij e. Dibêjine wan navê deverê balakayetî. Û dengê wî li cem min heye lê behsa em bêjin jiyana xwe dike û û bi zimanê kurdî behs dike û tiştê wilo. Lê ew wî bi xwe ji min re behs kir, got Ibrahim Tatlıses tenê pênc stran xwendin û min gotê eger tu bêhtir bixwazî bêje min ez ê ji te re teslîmî te bikim bê bê hember anku bê çi dibêj bê hember. Bê hember. Bê bedel. Ha bê bedel. Lê pirtûk hene jî behs dikin ku İbrahim Tatlıses ji Hesen Zîrek diziye. Hatiye behs kirin di pirtûka de jî heye eger mirov bixwîne. Yan li rojname û tiştî wilo. Lê li Facebookê her roj dinivîsin. Eger em biçin ser hunermend. Mehmûd Ezîz Şakir min 26 stranên wî nivîsîne û ewî stranên xwe li radyoya ji Sûriyê diçû Bexdayê û radyoya Bexdayê tomar dikirin. Tenê 26 stranên wî min nivîsîne. Ev 26 stranên wî ku xwendine beşek yê birayê wî ne Mihemed Elî Şakir û beşek yên hunermendên din yan helbestvanên din û hatiye nivîsîn. Bo nimûne strana Zeynebê helbest û awaz Mihemed Elî Şakir 1968. Eyd û Erefat helbest û awaz Mihemed Elî Şakir. Strana Şivan helbest û awaz Mihemed Elî Şakir. Mihemed Elî Şakir birayê wî ye. Strana Lêbûkê 1970 belav bû. Vêca ev stranên he 26 yê ku min nivîsîn yeka ku ji wan bi navê Mihemed Elî Şakir yan Emerê Le'lê Emerê Le'lê Helbestvanek mezin e. Mehmûd Elî Şakir helbestên wî jî xwendine. Ev helbestên he bi navê Mihemed Şêxo hatin belavkirin. Helbest û awaz Mihemed Şêxo. Lê bi xwe yan Emer Le'lê ne yan Cigerxwîn yan Mihemed Elî Şakir û yekem kes ku tomar kirin Mehmûd Ezîz Şakir. Em pirêz dikarin mînakek bidin? Belê belê. Aydê Gulê helbest ya Ömerê Lelê ye. Ömerê Lelê qasî 10 sal berê, 12 sal berê ez çûm Hewlêrê, me hevdu nas kir. Hê neçû rehmetê. Wê çaxê me hevdu nas kir, behsa van tişta kir. Bi rastî weke ku birêz Beşîr dibêje, xelet tê belavkirin û em agahiyê me jî tev xelet bi rastî. Bibore. Min xwest ez mînakek bidim. Ez Emerê Le'lê nas dikim û hat cema navenda şoreşê li Nawpirdan. Ez hingê 19 salî bûm, wextê otonomî dane me. Ewî behs kir ku got yanî ez bi xwe ne tembûrvan im lê ji xwe re lê didim. Ji xwe re dibêjim. Lê mixabin ku wextê mir gelek awaz hebûn ne yên wî ne ew bi xwe ne ne muzîkjen bû ne hunermend bû ew bi xwe şair e. Helbestvan e. A helbestvan e. Vêca mixabin çend awaz bi navê wî belav kirine ku awazên wî ne. Ez jî kurê Sebrî Botanî me, bavê min Sebrî Botanî şi'rên xwe dixwînê, awazên Kurdî bi kar tînê. Awazek carekê bavê min şi'rek xwend min dengê wî tomar kir. Ew awaz ya Aram Tigran e. Stranek Aram Tigran belav kir. Ez jî dikarim bêjim ev ye bavê min Sebrî Botanî şi'ra xwe dixwînê û awaz ya wî ye. Lê ne ya bavê min e, ya Aram Tigran e. Li ser muzîka Aram Tigran bavê min şi'rek nivîsî. Lê ne mana wê ew e ku Awaza bavê min e. Her wisa Mahmud Ezîz Şakir stranek xwendiye ez keçika Kurdî me hoyaman hoyaman. Di vê stranê de bendek heye dibêje Dilêm evîn hilanî bijî Serok Barzanî. Gulistanî ev stran tomar kir, navê Barzanî avêt û kaseta wan derket sala 82 wek tê bîra min, helbest û awaz Şivan Perwer û bi xwe helbest û awaz Mihemed Elî Şakir da birayê xwe Mehmûd Ezîz Şakir. Vêca rêxistinek heye dibêjinê 68, rêxistina 68. Ev rêxistin di heftiya de û heştiya de gelek gelek stranên Kurdî hene dîroka wan guhartine. Mesela em bêjin stranek heye. Yên Kurdên Azerbaycanê wek tê bîra min Urmiye Urmiye lê bi li gulê lê bi li gulê canê li ser Urmiyê ev stran helbest hate guhartin. Batmana Batmana û petrola Kurdana û û nizanim çi. Stran ya şivan. Vêce naverok tê guhartin û em bêjin herwesa navê helbestvan tê guhartin û awaz navê awazdaner yê yê ku awaz çêkiriye jî navê wî tê guhartin. Em ê temaşe li wa dera jî bikin ka bibê. Ew çi ma? Ka. Aha belê. Ev Se'dullah Bamernî şair û stranbêj e. Baş e? Em ê guhdariya wî bikin. Deqîqek. Ne ne bel belku ez hêvîdar Ha, baş. Ha. Rêviya şivan xwetiye, herkes vê qeyewî ye. Muhakkak. Bes e. Ev stran di destpêka heftiyan de hate tomarkirin helbest Se'dullah Bamernî, awaz hunermend Bişar Zaxoyî. Li Radyoya Bexdayê beşê Kurdî hat tomarkirin bi amadebûna hunermend Semîr Zaxoyî. Semîr Zaxoyî hunermend e bi Kurdî dibêje lê ew bi xwe Ereb e. Kurdî dibêje navê xwe jî kir Semîr Zaxoyî. Evê ca ev hemû belge ne Ez ê ji we re bêjim, ewî dîwana xwe çap kir. Da bavê min Sebrî Botanî. Sebrî Botanî pêşgotina dîwana wî nivîsiye û behsa vê stranê jî kiriye. Em bêjin em bên li vir ew ew li wir dimîne. Deqîqekê. Aha. Kanî ew. Çû. Yad min jî bikire dixwazî. Wisa dertê. Ew çima dernakeve? Pê derkeve derkeve pêş. Ha. Ev dîwana wî ye. Û li vê dîwanê ev stran heye, Cana min tu rewşenî. Belku sala not û sê yan not û çara Şivan Perwer tomar kir bi dengê xwe û dengê Gulistanê. Û nivîsîne helbest û awa Şivan Perwer. Yê ev dîwan heye yanî ev belge ye. Û stran jî belge ye. Û eger li vir jî bavê min nivîsiye behsa helbestên wî dike ku ev helbest ya wî ye. Li dawiyê jî bavê min navê xwe nivîsiye S Botanî, Sebrî Botanî tarîx jî nivîsiye ji vir ez nabînim. Sal 84 ev dîwan çap bû. Baş e? Heta ku niho ev stran bi navê Şivan Perwer hatiye belavkirin û şirketên muzîk li Tirkiyeyê qebûl nakin ku biguherînin. Hatiye nivîsîn helbest û awaz Şivan Perwer. Birêz yanî her kes ji me em jî ji hevdû didizin ne? Her kes ji me didize em jî ji hevdû didizin. Mixabin. Û bavê min behsa vê stranê kiriye. Şivan tam diz bûye ha. Min nikarî min nizanî ev qas. Yekemîn. Erê wala. Yekem. Mesela ez şahidim yekî Seîd Yusuf diziye ey Newroz. Hew yek tenê. Ew wî ew wî zan. Ez ez jî hunermendim. Yek Yani ew hate bîra min anha. Mesela ew ey Newroz cetûyî cejna azad. Belê. Weye. Ev ya Şêrînê jî xwendibû salê hefteyê ey Newroz. Ha em biçin ser vê stranê ya ku ha ev derket. Ha ev kaseta Şivan Perwer ev navê stranên wî baş e. Navê kesekî nenivîsiye. Ev stran tev yekek ji van strane neyê wî ne. Yekek çi ye neya wî ye. Û hemî bi navê xwe belav kiriye. Helbest û awaz ev şirketa wî ye jî a. Ev şirket ya şir a. Erê hinek dikin hinek dixwin xem nakin. Mixabin. Avêca min stranek çêkir di heftiya de lê min dereng tomar kir 79ê Gula Sor. Gula Sor ê te ye? Ah. Ew ku ciwan hancû dibêje Gula Sor bin da. Na ew tiştek din ew wek vê ev ez ê derêxim. Ev e. Ev e ya ku ez dibêjim ev e Gula Sor. Na Gulistan xwendibû ne de? Ah. Bi awayekî kurdî me muzîk jeniye û gotiye. Lê ya ku Gulistanê tomar kir bi awayekî erebî û tirkî. Yani bu rehekî. Aha, ba. Belê. Em biçin hunermendek heye bi navê Ferîq Akreyî. Ewa. Ev hunermend bi xwe birînpêç bû. Anku muzammid çi dibêjin? Aa birînpêç. Ev tirkî çi dibêjin? Muzammid li nexweşxaneyê. Yani ego pansuman dike yani pansuman. A belê belê. A ev a. Pêşmerge bû. Pêşmergê birînpêç. A. Stran digotin û gelek stranên wî jî hene ne ku ne. Em ê guhdariya wî bikin. Ev straniya ewî çêkir Hemed Şêxo xwend û nivîsîn helbest û awaz Hemed Şêxo. Vah. Birêz ez dikarim tiştekî bêjim? Bêje. Aram jî gotiye ez ji xew re bûm min gulor gul firoştî. Belê belê. Eynen meqamê. A rast e bijî. Belê rast e ewî jî got. Ewî bi xwe jî got min. Gotin guhertiye lê eyn meqam. Belê min. Eynê awaz. Temaşe YouTubeê bikin min nivîsiye ka ewî çi gotiye. Ji Aram Tigran awaz wergirtiye. Ewî bi xwe got min. Bijît baş bû hate bîra te. Ma gelo çend hebek wek mamosteyê hêja Delal li nav huner hene? Spas. Yanî em çend milyon in çend heb da me de va tiştê ku tu zanî bizanin. Ma ne eyb e ji me re ne şerm e ji me re. Ma kurd ne em tenê ne. Yar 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 yar. Ah. Mehmet Şoxo dibe. Mehmet Şoxo ev yer dibe. A lê ev helbest ya wî ye. Navê wî çi bû? Ferîq Akreyî. Ha, o insan. Vêca ev Miqamek û pesteyek bû bi navê Mihemed Şêxo hatin belav kirin, helbest û awaz Mihemed Şêxo. Ne tenê yên kurmancî, bi zarava goranî jî stranek heye a Moza Giyan ji devera Kerkûkê min da Mihemed Şêxo. Lê hatiye nivîsîn helbest û awaz Mihemed Şêxo. Mihemed Şêxo zarava goranî nedizanî. Î çawa bi zarava goranî helbestek nivîsiye û Nesrîn. Nesrîn. Yani Rojavayê Kurmanciyê zaravayî. Ne zarav jinawî Mukriyanî ye. Kurda İran Mukriyanî. Ah Mukur ne ne soran Mukriyan. Kurdê İranê ye. Kurda İranê ye. Mukriyan jî ne beşek soran Kurdê soran. Mukriyan devere herhalde daha devere. Devera Mukriyan li İranê, devera Soran li Iraqê. Nexêr Soran İranê jî hene mamosta. Elbet. Na ew li yekul so li İranê dijîn bi Mukriyanî dipeyivin û li Iraqê Soran. A a a a. Em ê derkevin ji vir. Em ê behsa vê stranê bikin. Were qurban. Helbestvanek mezin heye xelkê Koya, hindik bin Kuwê Sincaq. Bi soranî helbest dinivîsî. Ewî ji min re behs kir got min guhdariya radyoya Enqerê dikir awazek pir xweş derket bi dilê min bû min helbestek nivîsî were qurban bi soranî lê ew awaz tirkî ye min da Tahir Tewfîq da hunermend Tahir Tewfîq Tahir Tewfîq belav kir were qurban ev yek wextê Hesen Zîrek bihîst ewî jî dubare kir. Baş e? Û şair bi xwe Ehmed Dilzar hevalê bavê min bû û hevalê min e jî. Ewî gote min Beşîr Botanî ez dixwazim tu jî vê stranê bêjî, tomar bike. Min got baş. Min tomar kir li destpêkê bi dilê wî nebû. Got te muzîka kurdî bi kar aniye, ev awaz tirkî ye, baştir e te û yanî hûn wek tirka muzîkê bijenin. Ez dixwazim ku awaz tirkî bê. Vêca min li ser xatirê wî cara duwa ez çûm stûdyo min tomar kir ev strana. Anku kesê siyê ku tomar kir ez bûm. İndi bavul başına ha. Ha. Reviyet Türkiye. A. Ha, na nizam ez çi ye Tirkî dibêjin. Ev Tirkî. Bi rastî dibêjin millî ye, gelêrî ye. Tirkî ye. Yani Türkiye. A, min nivîsiye Tirkî. Tirkaj me diziye. Ez ne bawer bi Tirkî be jî ku pir kem be dikare bibe Erebî jî. Tu guhdar bibore. Muzîka wê min bi awayekî Tirkî çêkir. Ji ber ku ewî bi xwe got min. Got awa Tirkî hema wek Tirka bicene. Yani çıqa çıqa durust û xweş e gerek rastî bêjin. Awa ya. Vêje wextê min belav kir û min nivîsî awaz Tirkî dinya qulipî. Min kir copyright û min nivîsî awaz Tirkî helbest Beşîr Botanî min ev helbest çêkir. Helbesta wê. Li şirket şirketek heye belav kir bê ku binivîsê awaz Tirkî. Min qebûl nekir min got ille divê hûn binivîsin awaz Tirkî ye. Ez ji Tirka fêr bûma. Herwesa ez pir pir ji muzîka Felestînî û Urdunî hez dikim û çê dikim jî. Min awazek Felestînî belav kir bi navê Ele Dil'one, bi nav û dengtirîn strana Erebî Felestînî bi xwe dibêjinê Ele Dil'one. Min belav kir û min nivîsî Erebî Felestînî. Li şirketa muzîkê li Stenbolê tenê folklor dinivîsin. Anku ya me ye, ne ya Ereba ye, ne ya Filistîniya ye. Niha ez ê ji babetê xwe derkevim biçim babetek din govenda. Baş e? Ew ew wêneye çi ye Wilor? Kijan dosya ye. Ha, ha, temaşe li vê wênê bikin. Ji şiklê wan hûn çi dibêjin? Ev Efrîqî ne, Çînî ne, çi ye? Wek wek Azerî xwe dikin an jî Qafqasî yanî. Lê cilê wan Sedê sed Kurdî ne ji Adiyamanê. Ev cilên Adiyamanê. Baş e. Xort zelam tev Tirk in. Û keç û jin tev Swîdî ne. Swêdî. A Swêdî ne. Û wextê hunera Kurdî pêşkêş dikin bi cilê Kurdî. Anku mirov dizanê hunera wan Kurdî ye. Û ez ê ji we re niha behsa vê tîpê ji we re bikim. Ez nabîn vêz. Bi çend pêzanîn an ku înformasyon nivîsîn li ser vê tîpê. Ew kompûter nizam çi. Nexema ev tîp li Tirkiyê gelek cara yekem derket. Û hunera wan kurdî ye. Û li Ewropa jî beşdar bû, li Almanya û li Swêdê û li Emrîka dîsa yekem tîp derket. Navê serokê tîpê Eyûb Çurha. Eyûb Çurha bi xwe Siryanî ye, govendên Kurdî kom dike, pêş dixîne û dikê em dibêjin keval yanî tablo. Tabloyên hunerî pêşkêş dike. Navê wî Eyûb Çurha bi xwe Siryanî ye. Ev govendên wî li Ewropa baş belav bûn û li Emrîka. Vêce gelek tîpên Kurda hene li Ewropa û Emrîka kevalên wî, tabloyên wî belav dikin. Lê navê wî nanivîsin ku yanî Eyûb Çurha Siryanî ye û ewî çêkir. Min gote Piraniya komelên Kurda baştir e hûn navê wî binivîsin û wêneyên wî jî belav bikin, behsa wî bikin ku ew Kurd e. Govendên Kurdî pêş xistine û ewî tablo çêkirine. Ta niha navê wî nehatiye nivîsîn û ne mumkin e bê nivîsîn. Î çima? Jêder giring e. Ne tenê jêderên strana giring in lê belê jêderên govenda jî giring in ku em binivîsin. Ez ê ji we re behsa şirketên muzîkê bikim yê ku li Iraqê em bêjin sêlik belav dikirin, sêlikên kevirî. Belê, taş bilaq yani. Di bîstiya de û sihiyan de û çiliyan de û pênciyan de yê ku muzîk ji Kurdan re lê didan yeka ku ji wan ne Kurd e. Li destpêkê tev cihû bûn. Cihûyên Iraqê. Zimanê wan erebî bû. Bû nimûne kawê saxa we bihîstiye. Kê jê re lê dida? Kurd na. Cihûyên Iraqê. Bû Mihemed Arif jî. Hesen Cizîrî. Aha, rast, ev nû ye. Lê wextê dest pê kir Mihemed Arif Lê nedida, tenê stran digot digel Miryem Xanê. Hevêca serokê Radyo Iraqê ya Bexdadê sala 35 hat damezrandin. Serokê tîpê navê wî Salih Kuweytî cihû bû. Birayê wî cihgirê wî bû Dawûd Kuweytî. Salih Kuweytî kemanjen bû. Û Dawud Kuweytî Ucem bû. Vêca Hesen Cizîrî di çiliya de strana Kevokim got. Wextê Kevokim got û dît ku Salih Kuweytî xweş li kemanê dijene, Hesen Cizîrî li vê stranê got, Salih Kuweytî qurbano ez aşiqê lê lê çavê te reş im way way. Navê Salih Kuweytî di vê stranê de heye di çiliya de. Û du kesên din jî hene cihû bûn yekek ji wan navê wî Albert Ilyas bilûrjen bû. Ez çûm Îsraîlê sala 86a min ew dît gelek keyfa wî hat. Got berê wextê ez li welêt bûm Hesen Cizîrî hevalê min bû min jê re muzîk dijenî û got navim Xezalî hunermendekî Iraqî ye gelek bi nav û deng e û got Elî Merdan hunermendekî Kurd e got ew jî hevalê min bû min muzîk ji wan re dijenî ev Elbert Ilyas û yê din jî navê wî Selman baş navê wî Selman qanûn dijenî vêca ji min re behs dikirin digotin karê me zêdetir li Bexdayê me muzîka erebî û kurdî tomar dikirin bo hunermendên kurd û ereb. Birêz weke te got ji xwe ez zanim ku Elî Berdan Serokatiya beşa muzîka beşa radyoya Kurdî beşa Kurdî kiriye ne wisa? Berpirsê tomarkirina stran e. Yani stran e. Yani ew rolek stendiye yani. Ew bi xwe müzik mamostê müzikê ye. Ah. Ew bi xwe meqambêj e. Bi kêmî ve 40 meqamên Kurdî dizane û nemaze yên devera Germiyan. Germiyan çi ye? Kerkûk anku Germiyan. Vêca em ê temaşe li van şirketa hatiye nivîsîn Polîvon ne? Polî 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 Polîfon. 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 Ka ev çi ye? Ev şirket Kolombiya. Meqam Pahîzok. Pahîzok ew stranek botanî ye. Ebdilezîz Mihemed Ebdilezîz Mihê em dibêjinê. Orkestra Cemîl Beşîr. Cemîl Beşîr kî ye? Aşûrî ye. Di pênciya de Dema cihû hatin derxistin ji Iraqê, gelek hunermendên Aşûrî derketin meydanê. Yekek ji wan Cemîl Beşîr e. Erê çû Amerîka ew ne wisa? Na. Li mir sala 50 û na 77 mir. Ev Aşûrî ye. Hunermendekî pir pir mezin e. Muzîka kurdî li Iraqê pêş xistiye û bi xêra kê? Bi xêra mamostayê wî. Mamostayê wî kî ye? Tirk e. Navê wî Mihyedîn Heyder. Mihyedîn Heyder yan Şerîf Mihyedîn Heyder dibêjinê mamostayê wî Tirk e. Li Peymangeha Hunerên Ciwan, Peymangeh Me'hed çi dibêjinê ew? A li wir ew bi xwe Tirk e ders dersa muzîk dida gota xwendevanê xwe Cemîl Beşîr ez ji te dixwazim ku tu muzîka Kurdî û Erebî li Iraqê bikî nota û belav bikî. Îcar Cemîl Beşîr bi xwe Aşûrî ye du pirtûk nivîsîn li ser fêrbûna ûdê û li ser muzîka kurdî û erebî û çap kirin. Belê a. Vêca li vir navê wî hatiye nivîsîn Cemîl Beşîr. Vêca min navek navek kurdî min nedîtiye li ser sêlikên kevin yan bekerên kevin qet qet. Tev yan cihû ne, yan aşûrî ne, yan turkuman in. Wek Selah Kitten Turkuman e, bo Mihemed Arif Cizîrî lê daye û Ayşe Şanê û Îsa Berwarî kasetek belav bû di heftiya de. Ew yek ku muzîk lê de bi xwe Turkuman e, navê wî Selah Kittan e. Di vê navberê de ji agahiyekî bidim belkî haya mamosteyê jî heye. Ew ada sahîlerî Dibêjin strana Îstanbul bi eslê xwe erebî ye û Hafiz Osman Efendî Mûsilî 1840 hatiye dinê 1923 de çûye rehmetê û Pîre Mela Kerîm jî bi helbesta Pîremêrd xwendiye. Heman meqemî. Ya ku te got bi kurdî xwendiye. Kurdî Mela Kerîm Mela Kerîm Soranî xwendiye. Na ew ne Mela Kerîm bû. Ew ez ê ji te re bêjim navî Seyid Asgarî Kurdistanî navî. Seyid Asgarî Kurdistanî. Demek xelet nivîsandine. A xelet nivîs. Gelek em bêjîn gelek şaşîtî û çewtî û tiştê wilo hene. Ez çend ew ji te re bixwînim, divê degelin îmro dar ku cêr şîn e, çende mal ban ciyê me şêrîn e. Yanî gotine ev ya Xwedê Giravî helbesta Pîremêrd û Mela Kerîm ji xwendiye demek xelet qeyd kirine. Weka her tiştî. Belê belê. Ev jî deng jê nayê. Ev jî sêlik e. Deng girtiye mamoste. Girtiye. Pê li vir ke. Û veke jî. Tamam. المطرب الكردي أبو زكي قولغاسي. Qolxazî. Ew Zekî Qolxazî Xatûna Lorkê. Sala 1930 tomar kir li Bexdayê. Mamosta deng nayê qey? A nizam deng nayê. Axir mikrofon el barê mamosta Selahattin. Ha? Na normalde normal gere deng güzel keve. Nexeme nexeme. Kêm e kêm. Na ew bi xwe kêm e nexeme. Û nexeme bila giring ew e ku yanî hûn bizanin navê şirketê Beyda. Şirketa muzîkê Beyda. Ew tenê ev derdikeve nizam ya yên din dernakeve. Ev jî Elî Yalanî stra navê strana wî Mustafa Kemal Paşa. Mustafa Kemal Paşa navê strana wî. Ev dibêjne sêlikên kevirî. Wextê me çend ma? Deste de ye. Yani e, saat 3:40 deqe ye. Yani saat û 15 20 deqe ku em didomin. Saat û 20 deqe derbas bûye. Bihuriye. Hinek tune jê nikarin. Bu deste de ye. Baş, deh deqîqeyên din bes. Na em biçin. Ah baş e. Ka em bibînin li vir. Ev jî bi erebî ye. Istiwana kevirî. Em ê niha guhdariya babetekî bikin û bizanin gelo jêderê wê çi ye û kî ye. Ev Mihemed Arif Cizîrî ye. Em ê guhdariya wî bikin. Baş guhdariya muzîkê bikin ji ber ku ez ê ji we pisyarekê bikim. Ev muzîk li destpêka wê em bêjin pirçeyek muzîk paşê serhewa anku uzun hewa û paşê miqam tê û paşê peste tê. Zûralê kula derdê kula Levinê. Destpêkirin parçeyek muzîk bû kurd, paşê serhewa anku uzun hewa û paşê niha ew heyranok dixwîne, em dibêjin heyranok. Heta ku vir. Û piştî wê em bê biçine pesta wê anku strana bi ritim. Ev jî peste ye. Ev peste ye. Ev nuqta çar peste. Yek parçeyek muzîk, paşê Serhewa. Serhewa anku uzun hewa, paşê heyranok û piste. Wextê piste jî xilas dibe paş muzîk heye. Dehol û zirna yan tiştek din lê li vir hatiye birîn. Vêca min ji Mihemed Arif Cizîrî pisyar kir, min gotê ev muzîk çi ye? Ez dixwazim ku hûn careke din bibihîzin û bêje min ev muzîk çi ye? Efrîqî ye, Amerîkî ye, Çînî ye? Çi ye? Ev çi ye? Te pirsîne? Ev muzîk e û niha Mihemed Arif lê dide û zin hew Mihemed Arif. Ji min re bêjin ew muzîk deqîq ez ê rawestînim. Dey. Ew muzîk erebî ye, Mehmed Arif dikete kurdî. Baş e kes heye bêje? Bêjin, ez dixwazim ku hûn bêjin dîtina xwe bêjin. Ji ber ku hûn jî we guhdariya muzîka kurdî kiriye, erebî kiriye, yan nizanim farsî kiriye, tiştên din. Mamoste ez dixwazim Tu bêje. Di muzîka meqam, meqamî yan bêjin muzîka hunerî de ne ku folklor. Bes te çê dikin meqamê wan hene. Carna konsertekî çê dikin ku hemû bi meqamekî ye. Ya pêşiya wê konsertê divê muzîkek vekirinekî muzîkê hebe. Dîwan wek wek dîwan muzîkê vedikin ku guh hîn wî wî meqamê bibin û dawî derbasî strana dibin. Vê dîtina min e. Qey Mehmet Arif jî gotiye ka em analîzek çêkin li hev bixin belkî tişkî xweş derkeve holê. Yanî li her ji her deverê Tirkî, Erebî, Kurdî yanî ji deverê Kurda hinek tişta xistine wana. Hûn çi dibêjin hema tiştekî bêjin careke din em ê bi rastî pir xweş e. Müzika dişibe Kerkükê. Ev wek destpêka strana Hene Behşe el Ameyat el Hemamî ye. Wezanî yan no? Tiştekî bêjin hema. Hema tu bêje zehmet nebê. Tiştekî bêje. Hema bêje Fransî heta ku keyfa min jî bê. Açış müziği. Belê. Destpêkirina stranê. Ev muzîk bi xwe Tirkî ye. Û Mihemed Arif Cezrawî jî got got Tirkî ye. Ji min got Kek Beşîr e got muzîka Kerkûkê. Çitê Beşîr Botanê ew Bexdad û Erîwan ji gil Di meqamê Helebî de û ê Misrî ê kevnar ê ser zemanê Mihemed Ebdulwehab gelekî va pêk anîne. Ji ber çi? Ji ber ku em beşek ji dewleta Alî Osmanî bûn. Baş bizane. Ereb muzîka ku li bikar tînin, em jî Kurd bikar em bi hev re wek li destpêkê min got. Li Rojhilata Navîn û Qefqasê gelek milet dijîn, bi hev re dijîn. Tiştekî normal e em stranên hevdû bêjin. Pana ye? Ev jî wilo ye. Niha wek te dî divê mitfaxa Osmanî, hemkî mitfaxa Osmanî a Kurda ya Ermeniya. Belê belê. Rast e. Bijît bijît we ye. Mere jî wek Kurd jî gerek mere jî vê rastiyê bibînin. Rast e. Vê ameyê îleyê. Belê a we ye. Bêje. Bestekarê wana piraniyê wan Kurd bîne. Ew ku dibêjin Türk Sanat Müziği, Mele Goranî, Betrî Efendî bigire heta vî dawiyê heta 24 a jî ew ê damezrenine wan yanê yek ku tomar kirine. Belê. Muzîka wana tomar kirine Kurd in. Belê belê ha. Mamoste ez dikarim tişkî bêjim. Wek Kerem ke. Birêz Beşîr Botanî got Navê Osmanî ji xwe na ne navê netewekî ye. Yanî tê de Kurd heye, Aşûrî heye, Ereb heye, Grekî heye. Hemû tê de heye. Bulgarî, Ji ber wî Yugoslavî. gava gotin Osmanî ne bi ji ku ev tenê Tirk e. Helbikî ji Osmaniyê de ji Tirkî jî pir hez nakin yanî. Ew jî tişt e. Yanî weke Abdullah Can dibe çatî roza. Fermo. Na mamoste li Diyarbekirê zemanekî Celal Güzel Ses heye. Dema ku Kurdî li vir qedexe ye salê 1945. Ew jî camiyekê de muezîn e, dengê wî jî pir xweş e. Îje stranê Kurdî ka Kurdî qedexe ye ber gerine Tirkî, Tirkî dibêje. Rast e. Îje hinekî netewperwerê Kurd çend heft milyon ciyekê xwendibû. Viya digirin dibin vem ya bikujin. Ev stranê me tev werdigihêne ser Kurdî, ser Tirkî. Ew ji xwe diparêze divê ez ji tirsa ku vana winda dibin, kurdî qedexe ye nayê gotin, bira ew meqam winda nebin, ew awaz winda nebin ji yekê ez dixim tirkî falan. Belê. Vana berdane yanî bi niyeta kuştinê birine falan berdane. Niha mijara we gelek fire bû, bi rastî min digot belkî hûn ê ser dengbêjiya Serhedê, stranê Serhedê jêderê wan jî hûn biaxivin, wekî mîna ku xelas be hê ew tê de tune. Niha milet di nava hev de ne. Tirkî ji Kurdî girtiye, Kurdî ji Tirkî girtiye, Erebî girtiye, îlek çêdibe. Niha wek kedekî mezin jî nîşan daye, gelek sipas. Spas xweş. Eva ê ku van strana çêkiriye gere û keda wan a neyê bîrakirin. Ama alîkî da jî ne windabûna wan jî pir baş e. Yani em bên yekî Seîd Yûsif tiştekî dizî be. Mesela stranek wî nehat bîra min pir jî kêvan pê dihat ey felek felek. Ê Seîd Yûsif e wer zanin. Na. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Misalan yani windabûna wî pir zor e. Xwe jî winda nebe. Yanî ew ê Seîd Yûsif yekê din jî girtibe, ew bi dengê Seîd Yûsif îro bûye stranekî nemir. Çavê min de yeka nemir e. Belê we ye. Îca stran jî gelek çavkanî hatin. Beriya mirina Aram Dîkran qederê mehekî beriya wî li vir bû. Li vir Belê. mala Mehmet Uzun de dima. Îca min çend heft çûn ziyaretiya wî, min jî tiştekî, du tişt pirsî derbarê strana wî de. Ez jî pir meraqê min hebû ji wan. Straneke ya pir navdar e, Heylo Delal. Bi gavê dibêjin Delal, bi saetê dibêjin Delal, nizam çik çik. Belê. Ez ê taştikê ji Delal ya malê re çêkim, ez ê ser wî rûnê helisa lêkim. Qîma wî pê hat, ji xwe pê hat. Qîma wî pê nehat, ez ê cotê memka jê re pêşkêş bikim. Min got, Mamoste di vir de ew helis çi ye? Ez wî mereq dikim. Ez ê ser wî rûnê helisa lêkim tu dibêjî helis çi ye? Got, Min jî viya ji bavê xwe stend stranê. Ew stranê me xwe jî aram nebîste kesî gotibe. Got, Min jî viya ji bavê xwe pirsî. Min got, Baba xelis çi ye? Got, Xelis navê gund e. Ama got rastî kîjan gund e ez jî nizanim. Ew gund e demekî bi navê bi rûnê xwe navdar e. Yani stran ew jî belkî gelêrî be jî. Ama got, Min viya ji bavê xwe stend. Îje di aliyê Serhedê de jî mêze ka mesela keda em bêne Seîd Yûsuf, Mehmed Arif Cizîrê, Seîd Axayê Cizîrê, Hesen Cizîrê, Meryem Xan, Kawis Axa. Ez zarokiya xwe de bi dengê wan re mezin bûm. Yanî di mala me de TV dihatin gotinê. Êvar êvare dengê Îranê pişka Kurdî digotin yan jî dengê Tehranê pişka Kurdî nizam Iraq, Radyoya Bexdadê û Êrîvan. Belê. Îja. Qedexe bû jî me bi dizî vana guhdarî dikir. Em were mezin bûn. Îca piştî îro di edebiyata kurdî de em mêze dikin rolekî pir mezin li ser stranê dengbêjan e. Devkî tê ew jî. Ê wekî din jî we got tirkî de dibên halk dansları, folklor beşek pir muhim e. Yanî eger îro edebiyata kurdî wenda nebe sedemê du hebê pir muhim ew yek stran yek folklor. Em bên dansê gel. Belê belê. Avane pir muhim. Îca dîroka Kurda bi taybetî a navbera her du şerê cîhanê yanî 1914, 1940 di di aliyê Serhedê de ez ji Mûşê de min xwe ker derê girtim ji wir. Îca dîroka vê demê di van stranê Kurdî de hene. Ew beşek pir muhim e. Stranê Kurdî yê klasîk de kî menbaa wan Serhed e, enstrûman tune. Mesela Karabêtê Xaço em binê strana Filîtê Qutos bê bi enstrûman pênc deqe naşîne. Reso dibê 1940 de dibê meca dikê nêzîkî nîv saetê ye. Rûyekî qasetekê tejî Filîtê Quto ye. Ew wer bûye destan. Îza meze dikê li ser qetlîama Zîlanê gotine. Jêder qetlîam e, ji qetlîam hatiye girtinê. Birêz ji kerema xwe re em bên pirsê xwe bêjin ku em agahiya ji her kesî bistînin wextê de gerek dirêj bibe. Ku pirsê we hebe bêjin bira bersîv bide. Ne wisa em dibêjin bira her kes ku agahiyê xwe bêjin wê dem gelek dirêj bibe. Tenê pirsê we hebe bêjin ji kerema xwe re ku we qet piştî qediya. Ev bira biqedine piştî pirsê we dikarin bistînin. Semîner qediye. Ha, semîner qediye pirsê we hebe bibêjin. Yanî birêz dibe ku we çima qala dengbêjiyê nekiriye ku ez ku muzîkên Kurda Yani li ser botan ma. Ser Aliyê Serhed derbas nebû. Ez ez ku mamoste bira bersî bide ez jî dikarim bersivekî cuda bidim. Bi rastî muzîka Kurdî behr e. Min behsa muzîka devera Meraşê jî nekiriye û wext tune. Herwesa ya devera Serhedê jî wext tune. Herwesa min behsa muzîka devera Mukriyan nekiriye yan Soran nekiriye yan Germiyan anku Kerkûk nekiriye yan Kirmaşan yan Loristan ji ber ku wextê me tune ji ber hindê zêdetir min behsa stranên tomarkirî yên ku dihatin tomarkirin li Iraqê di bîstiyan de û sihiyan de û çiliyan de û pênciyan de. Em bêjin Kurdên Botan li Botan stranek tomar nekiriye. Lê li Badînan û Mûsil û Bexdayê belkû bêhtir ji 10,000 stranên Botanî hatin tomarkirin. Wext tune ku em behsa van 10,000 stranan bikin. Em bêjin careke din em ê bêhtir li ser muzîka devera Meraşê bisekinin û Serheda. Bo nimûne yanî. Ama mamoste niha Serhedê em got dîrok e. Em li ser serhedana çiyayê Agirê li ser qetlîama Yelê Zîna stran hatine gotin. Belê. Em detaya wan bûyeran ji wan strana hîn dibin. Yani tefasîl. Belê belê. A belê. Mesela dibe di wan strana mêze tim mîna destana Homeros Îlyada. Ez di wan de wekhevî pir dibînim. Ew ji Asûrûs re dibe delêxe, ew jî şervanê çiyayê Agirê re dibe. De lêxe ba bavê min lêxe, can fîdayê mala Bişar û Seydo, hûn lêxin. Qûndaxê modole li erdê xin, nizam dûrbîna bavêjin, şemdana vêxin, şefeqa sibê re û filan ciyê xin. Ew jî Homerosa me ye. Homeros e. Ew Resul Homeros e. Dengbêjî stranên kilamên dengbêjî Dibêjî nebêjî cîkî wî cuda heye, orjîn e, resen e û kes nikare bidize ji xwe. Kes nikare bidize ji ber wî muzîka meqamî ne wisa ye. Muzîka meqamî ereb, cuhîz, tirk, ermen ji hev dikarin bandor bistînin û bidizin em bêjin. Lê ji xwe stranên yan em bêjin ne ez nabêjim stran, kilamên Serhedê bi rastî ê dengbêjî. Kes dikare kes dikare bêje ji xwe. Yani orijîne Kelam nebêje, stran Reso 1940 de dibe. Ez ê ji bona we niha çend stran bistirêm. Ferq nake kilam jî Ferq dike, yek Kurdî ye yek Erebî ye. Kilam çi ye? Kilam stran e işte. Tamam stran e. Yani ji ku tê? Navî Kurdî stran e. Ey tamam stran jî rast e, Kurd goranî jî rast e, kilam jî rast e. Ji ber ku di nav gel de tê bikaranîn. Ku tu nikarî bêjî ku zimanekî Kurdî 100% hemî Kurdî ye, tê de ne Tirkî heye, ne Erebî heye, ne tişkî de. Tu Erebî de jî tu dikarî nikarî bêjî 100% Erebî ye, tê de Tirkî tune, em bêjin. Yanî tiştê rast meriv hevoka Kurdî rast bikar bîne. Yanî meriv dikare bêje kilam jî. Çima min got kilam? Di Serhedê de, li Serhedê dengbêj gava dibêjin vê kilam. Wisa wisa maye di nav wan de, wisa hatiye. Ama ku em bêjin, ku em bêjin rastiya wî ev ev kilam gelo peyva wî Kurdî ye ya ne Kurdî ye? Em bêjin na ne Kurdî Erebî ye. Ama di nav gel de hatiye bikaranîn. Em ê li hemberî wan ninin. Erê stran rastir e, resen e. Lê kilam jî ne xelet e. Em bêjin li alî Botat bên Goranî yani Soran bên Goranî li her derê tiştek din dibêjin. Her du jî rast e. Nav gel de gava tê bikaranîn ew rast e yani ne xelet e. Yani tiştê muhîm di hevoka Kurdî bi rast rast bihûnî tê de erebî jî hebe ne xem e. Ku wisa be gere em ji Melayê Cizîrî re helbestî wî nexwînin. Melayê Cizîrî helbestî tê de erebî jî heye, farsî jî heye û di nav dinyayê de deng daye. Na na te got, te got, te got ne ne kelam bêje stran loma wisa got. Em got kelam nabêjin, stran nabêjin dibêm kelam bêjin ku eslê wê stran e. Yani tamam. Çima min got zanî bi gelemperî em bêjin bi kurdî stran e ama nav Serhedê de pirayî dibêjin kelam. Ji ber wî min got ha. Ez jî Serhedî me ji ber wî zanim yani. Tu cûzerî nemayî wî çaxê stran tê gotin. Ê tamam min Şakiro got. Neyse min Şakiro godarkê zarokiya xwe de Zaro, Huseyno min gelekê godar kiriye zarokiya min de. Kerem ke. Wala min ê jî bigota gelek spas. Kedek mezin te daye lê qasî ku min fam kir Di vir de van peyaw û hunermendê bênav feqet ketî pey şopa wan û te kedek mezin daye, e cara ewil e mesele ez tabî eleqa min pir bi muzîkê tune lê mala te hezar car ava ecêba van berhemê bi te daye hev wek pirtûkek tê derxîn tê çawa kîjbûk van peyaw û hunermendê bênav te dibin ya mezelê nediyar. Bi rastî ana ez pir heyfa min jî li wan hat. Em dibêjin em hindik însanan nas dikin. Waya. Lê ecêba mebhesa ewa te ku têviya tomar bikî, bigînî hev bikî wek pirtûk derxî ji bo ku van însanê bi qedr û qîmet û bênav çûne ku em jî navê wan rojek seh bikin. Spasî kî ji wan re bû, fatîhe kî ji wan re bû. Mala wan hezar car be, mala te jî hezar car be. Ev ev şaxa li waş pirsa bû. Belê ke. Naz bi her herî naz nexwe. Yanî ev hat bîra min. Çunkî te kedek daye bi rastî. Peycê tu jî. Mala te ava bû. Tu hê ciwan î bi rastî. Tewa mastirî lê gelek tu ciwan î. Min vê hişmendiyê di te de dî û Şêx Mîsbehê me, Şêx Mîsbehê me Silîvî, ew jî hişî wî pir zêde ye. Tişt pir tê bîra wî, nav û tişt pir hatin bîra wî. Spasiya te dikim û ez ê bersiva te bidim. Ez bi xwe her roj jêderên strana dinivîsim û kom dikim û ez ê bikime Pirtûkeke yani normal ne mezin ne biçûk û ez ê çap bikim. Ta vêga nêzîkî 300 rûpel min nivîsîne li ser jêderên van strana 300 rûpel û digel nota jî. Vêca ez nizanim ez ê berdewam bibim zêdetir bikim yan bes e wê nizanim. Ta vêga ta nuhu 300 nêzîkî 300 rûpel min nivîsîne li ser jêderên strana. Yanî wê nêz de çap bibe înşallah. Ez hêvîdar im. Baş. Mamosta destûrê bidin ez tişkî bêjim. Kerem ke. Mam Mamosta Beşîr li her çar terefê cîhanê semînara didî. Ev tiştê ez dibêjim pir giranbuha ne bêtemen in yani. Elbet ji xwe kifş û me gelek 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 jê sûd wergirt yanî bi rastî. Em ji nêz hev nas dikin ez zanim ev hîn noqteke ji derya ye ne ji ev hîn ne di du û sê jî noqte ye. Gelek tişt dizanê lê ez Ez gelkî mirov dibêjin meraq dikim yani. Ev heqê va qe dengbêjê ku hat xwarin, keda va ku hat xwarin. Evê ku 30 sal û 40 sal weka em bêjin îzdêla ku mamoste Selaheddîn xwarivana ê Beşîr Botanî xwar. Gelo ma ne gelek gerek berpirsiyarê me ê mezin ê mezin gerek dest bavêjin va mesela em bêjin em heqê mamoste Selaheddîn biparêzin yan ê Beşîr Botanî biparêzin. Yan ê mamoste filan kes bê van kes û bê van kes. Heta niha tê xwarin tew qebûl jî nakin ku diz in. Ev heta kengî ye? Lê divê tişkî rastiyê ku heye xuyê wekî xuyê wê heye ku rastî tim li kê derê be kîjan wextî be derdikeve holê. Weke îro ku birêz Beşîr Botanî gelek agahên giranbuha Ji me re pêşkêş kir. Em bi wî agahiyê wî gelekî em şanaz bûn. Spas dikim.